Şikir navê Xudan re gelo xwişk û birayê çîrin edlaya Xudan bira tevî me gişta be em razî ne ji Xudan. Îro Xudan bi devê biratê gelekî dî xeber da em dibînin destê Îsa ser me em dibînin rema Xudan heta dîsa ev roj jî dîsa emir da me ser vê dinê. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayê min. Ez dixwazim xebera Xwedê cikî bixwînim ew lêkiriye Iyanna serê dozda xeberê çilşeşa Îsa ev xeber gotin. Ez çawa ronaydar hatime dinyayê wekî her kesê ku bahariya xwe min bîne tariyê de nemîne. Heger yek gotina min bibê û neqetîne ez dîwana wî nakim. Ez nehatime ku dîwana dinyayê bikim lê wekî dinya xilas kim. Ew ê ku min texsîr dike gotêt min qebûl nake yek heye ku wê dîwana wî bike awa gotî ew gotina ku min gotiye ew ê roja axiretê dîwana wî bike. Çimkî min xay serê xwe negotin lê bavê ku ez şandime ew temî daye min ku ez çi bêjim û çi xeber dim û ez zanim ku temiya wî jîna heta heta ye awa çi ku ez dibêjim çawa bavê gotiye min ez issa dibêjim. Şikir be navê Xudan re gelo xwişk û birayê çîran. Îsa çawa ronaydar hate vê dinyayê. Her kes heta bariya xwe wê bîne tariyê de nemîne. Em xebera Xwedê dixwînin û Îsa nehate vê dinya ta dîwana dinyayê bike lê dinya pê wî xilas be. Gelo xwişk û birayê çîran rastî em xebera Xwedê dixwînin hata îro xebera Xwedê nek dîwana meriva dike lê îro xebera Xwedê me qenc dike, keremeta xwe dike. Tê bîra me hata em kengê her me yek kîjan bahriya xwe Îsa aniyê kengê çê mala Xwedan ewî dîtiyê destê Îsa ser xwe xebera Xwedê ya ta meriva digoyze xebera Xwedê ya ta meriva qenc dike çimkî îro ne roja dîwanê ye lê îro xebera Xwedê îdî biratî gotin kengê meriv xebera Xwedê qebûl kirin ew xeber wana qenc kir. Gelo xwişk û birayê çîran ew şixulata rehê pîroz dikare bike emrê me de tu kes bira tu bira nikare ew tişta bike tu bende nikare ew şixula bike kîjan rehê Xudan dike bona wira Îsa got hê qenc e ez herim hata rehê pîroz bê û rehê pîroz we wê hîn ke û rêberî we bike. Bira daha Xwedê ser me be bona wira Îsa got hata çi bavê temî daye min hata ez çi bêjim û çi xeber dim. Gelo xwişk û birayê çiren ew xeberê Îsa digotin lê rojê bê roja dîwanê ew xeber wê dîwana dinyayê bike lê îro ew xeber qenc dike meriva ew xeber kengê meriv qebûl dike dilê xwe de keremeta xwe dike û şikiriya xwe dide kifşê. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çiren xebera Xwedê em dixwînin hata lê kiriye kengê Îsa merivek dît 38 sala ew nexweş bû. Îsa got, Tu dixwazî qenc bî? Dixwazî ez te qenc kim? Ewî got, Xudan, hata tu kesî min tine aliyê min bike. Îsa gotê de, Rabe û bigere. Îsa lê qenc kir. Gelo xwişk û birayê çîrin bira daha Xwedê ser me be. Diqem em îro nizanim çi halî dayî, diqem me rahanî yan qalibî tu nexweş î, zaniba te yek heye dikare yalê te bike. Îro tu kes nikare diqema aliyê te bike, ne doxdir, ne perê te, ne hebûnka te, lê yek heye hata xûn rê ser xaçê, pê xûna wî rêtî tu dikarî him baxşandina guna bistînî, him rehanî qenc bî, hin jî qalibê te. Bira navê Xudan bimbarek û pîroz be. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîran. Hata Îsa îro nehatiye dîwanê dîwana dinê bike. Îro ew xeber dîwanê nake lê roja axiretê wê dîwana meriva bike. Îro ew xebera Xwedê îro meriva qenc dike. Ew xeber me gihast emrê me. Kengê em çûne mala Xwedê roja pêşî me xwe gunekar dît ber Xudan û me got Xudan em gunekar in ber te û ew xeber me gihast. Emrê me, jîna me û ew şabûn anî dilê me de, emrê me de. Çimkî Padşetiya Esmana got Îsa, Pêşî Padşetiya Esmana bigerin û bike rastiya wî biqetînin. Tiştêt mayîn Xudan wê bide me. Bûnewre Padşetiya Esmana xwarin, vexwarin nîne. Lê şabûn e, rastî ye, edlayî ye, bi dayîna Rihê Pîroz e. Îro Xwedê ew dixwaze îro bide me û daye me. Îro emrê kê de tine Xudan dikare bide. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîran. Bona wira xebera Xwedê em dixwînin lê kiriye heta dinya jî wê derbas be. Xasnêt wê jî wê derbas bin. Lê kê qerara Xwedê bîne serî, ew ê heta hetayî bijî. Bonewre ew emrê heta hetayî wate em tevî wî wate lû negoyzin. Wate ev her tişt çavê me divîne wate lû ye wê derbas be. Bira daha Xwedê ser me be, bira Xwedan qewatê bide me û tijîke me bi Rihê Pîroz. Em xebera Xwedê hata dixwînin gelo xwişk û birayê çîren. Hata Yûda tevî Îsa wî gavê xwe avît, lê wede hat ewî Îsa tevî sîzî wî gihart, ewî firot û paşê poşman bû, lê îdî dereng bû. Gelo xwişk û birayê çirin bira Xwedê qewatê bide me û Xuda îro divîne emrê me, em zanin xebera Xwedê em dixwînin yan na. Kengê meriv Kereme dîtin, hata Îsa 5000 meriv qenc xwarin da wan bibaxşînin, hata wana têr kir 5000 meriv, wana dît ew keremeta Xudan û wana Îsa geriya. Û Îsa zanibû dilê wan bona çi Îsa digerin, bona wira Îsa gote wan bona xwarina pûç nexebtin, lê bona wê xwarinê kîjan wê jîtna heta hetayê de bimîne. Û wana gote, Ez ew xeberana dixwazim bixwînim, iyana serê şeşa, xeberê bîstheşta. Û wana jî pirsî, Gare gerekî em çi bikin wekî şixulê Xwedê bîne serî? Îsa li wan vegerand û got, Şixulê Xwedê ew e wekî hûn wî bihar bikin yê ku ew şandiye. Gelo xwişk û birayê çiren şixula Xwedê ew e wate ey yê ewî şandiyê wate em wî bahar bikin. Xudan kurê xwe şande vê dinê wate ew her kesê bariya xwe wî bîne hinda nebe. Ew e şixula Xwedê. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çiren. Bona wira Îsa kengê ji miriya rabû û ewî şagirtê xwe re got, Herin mizginiyê bidin her kûl bendeyî Vê dinyayê de kê bihariya xwe bîne û bê nuxmandinê wê xilas be. Xwedê firqî nekire nava mileta, lê got herin hemû meriva re evê xeberana danasîn kin, kê qebûl ke, kê bê nuxmandinê wê xilas be. Bona wira îro Xudan ew mecal daye me, çawa îdî biratî gotin, ev xeberê mizginiye em îro dibên, qewatê Xudan bide me, vat ev xeberane em dilê xwe de xay kin. Ev xeberana îro me qenc dike, ev xeberana îro me digoyze. Lê gelo xwişk û birayê çiren Îsa got ata ez ne yê wata texsîr dike ev xeberê min qebûl neke lê roja xilaziyê wê bê ev xeberana wê dîwana wî bike. Bona wira şikir be navê Xudan re ata Xudan îro dîwana meriva nake lê ew xebera Îsa min û tu qenc dike. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê cîran. Bira Xudan qewatê bide me, çimkî gumana me ser Xudan e û Xwedê me nahêle. Çi bona wira xebera Xwedê em dixwînin, gelek Îsa digeriyan, gelek Xudan digeriyan û Xudan gelek kereme dikirin. Lê gele hindik bûn Îsa çawa xilaskar qebûl kirin dilê xwe de. Û Pavlo jî bona wira dibêje, hata ez bi girî dibêjim, hata Gelek xadeyê wan a zikê wan e. Ewna tenê seva tiştê di vê dinyayê difikirin. Lê weletê me li ezmana ye. Ji ku derê em çavnêhiriya Îsa Mesîh ne. Bira daha Xwedê ser me be. Hata em hêviya Îsa ne. Ezmana wê zûtirekî bê û Xwedê zane îro xemê min, zane çi min re îro lazim e. Û dikare min jî qenc ke qala bî û rehanî jî şikir be navê Xudan re. Bona were îro lazim e ez bahariya xwe gotinê Îsa bînim, bahariya xwe xeberê Îsa bînim, ew xeberana bi milûkçê qebûl kem, kîjan dikare rehê min xilas ke û qalibê min jî qenc ke. Merivek kengî kurê xwe anî cem Îsa, gote Îsa, hate kurê min nexweş e, qenc ke. Îsa gotê de, Tu bahar dikî, hate ez ê kurê te qenc kim. Ewî kiriya û çok de ber Îsa got, Ez bahar dikim, lê alîkariya nebahariya min bike. Îro Xudan dilê te zane, Xudan dilê me giş te zane. Îro çawa heye tu werê ber Xudan, bêje Xudan, ez dixwazim pêşê tu bahariya min qenc kî, tu qewatê bide min, heta ez bahariya xwe gotinê te bînim. Çawa meriv bona zara xwe dilê xwe be ber Îsa vekir, çimkî Îsa dilê wî zanibû, bona wira Xudan dilê me zane, zane rabûn û rûştina me, zane xemê me, hemû ye tu îro bîne ber nigê Îsa, bêje Xudan ez dixwazim ata xebera te min qenc ke, ez dixwazim bahar bikim, ew gotinê te û ew xebera Xwedê îro dikare me qenc ke, lazim e te bilûkiyê bi milûkiyê em qebûl kin. Çawa êdî biratî gotin bona nêman, ewî çawa qebûl kir xebera Xwedê, kengê ewî Xwedê ça gotibû, ew wisa ta bû û ewî dîta ta ji kotîbûna xwe qenc bûye. Şikir be navê Xudan re, bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Amîn.